Newroz hate, tu kelecanî ji bo Newrozê? Herê pir kelecanim welehî ez boy Newrozê dimirim. Ez xayilim hema Newroz bê ez herim ser pêşiyê bikişînim bibêm Newroz Newroz cejna Kurda pîroz. Herê wala ez ez pir Newrozê hez dikim. Hûn tenê diçin ya Amedê yan hûn digerin? Em derin Amedê tenê em narin wekî di cîkî di narin. Çima tenê Amed? Wele cihê dûr em pir narin em derin Amedê. Amed en başkentê me Amed e. Wele me xwe hazir kirî hema bira were û em ê bibên Newroz cejna Kurda pîroz. Hema Newroz bê serê siba zû em radibin û derin Newrozê. Ê me ne xerî. Ka qebiya bibînin. Qijike navê wê. Qijikê. Em Newrozê dipirsin. Ser ser çawa. Newroz. Newroz pîroz be. Newroz pîroz be. Çi wate nîşan dide ji bona we Newroz? Her awê nîşan dide. Bariş e, sulh e, însanlix e. Tamam İslametî be jî ew e, barış. Allah ne diyor? Allah diyor elinizi uzatların yere bırakmayın. Tut. Kî destê we xwe dirêjî we kir bigirin. Destê bigirin. Tamam. Em jî digirin baxelim. Kî kî bixandiriyor. Hûn tên Newrozê, hûn kelecan in. Ez ji nezar û em ê wernek. Tiştê ku baş be meriv tirka wî dide Xwedê gotiye tiştê baş bike ez ê ji we efû bikim. Tiştê baş. Welleh. Bala wî ketîbê binê ku divê em misilman lê binê. Divê çiqa tiştê baş bike ez ê ji we efû bikim. Newroz hate tu kelecanî ji bo Newrozê? Çawa? Newroz bona me pir önemli yanî. Pir tişkê girîng e. Çawa her sal. Newroz pîroz be. Em ji Almanya ne em cara ewil em têne virê. Û ji bo Newrozê hatin? Belê. Û niha hûn pirtir kelecan in. Rast e ya. Ez Çawa? Got kêfa me jî tê em hatin. Em kamê birên çawa ye? Newroz çi wate nîşan dide ji bo we? Ji bona me her tişt nîşan dike. Ji bona miletê me tev tev zanin çawa ji xwe. Ji ber teva pîroz be em ê vînin. Newroz hat tu bi kelecan î? Erê. Em ji bo nêw derin kiras digirin. Erê. Yani evê Newroz pir önemli ye ji me re. Yani ji bona gelê Kurda gerçekten pir pir önemli ye. İnşallah tişkê xweş çêbibin. Em benda wî ne. Ser çava wele hema ne imkan hebe em tên. Hûn kelecan in ji bo Newrozê? Wele em kelecan in. Hûn tenê tên ya hûn malbatî tên? Wele hema imkan hebe erebe em zev bikin erebê me tun. Em malbatî tên û ereba em zev nekin. Hûn tenê Em xwe davên ereba hema a erqedaşa hevala kî me dibe. Yanî kes kesêr nabe ne ne. Yanî buhar hatiye. Yanî Newroz mizgîniya buhar e. Ew qas. Mera barış be, sağlık be. İnşallah bê xeyr were. Em ji her in. İnşallah. Coşqiyên bihar e, xweş e, îda me ye. Ewala îda me. Tev bi malbatî tên. E, em tev tên. Em tev jê, em pir ji Newrozê hez dikin. Em pir jê hez dikin. Newroza me ye, mecbûr em herin. Em ê herin jî. Çi wate nîşan dide ji bo we Newroz? Wallah Newroz em dixwazin yanû yanû bariş çêbe. Ji bo wî em dixwazin yanû her tişt çêbe. Em bi malbata xwe re dewamlî tênê tev tînin. Newroza me ye em ê werinê. Newroz ji bo me xweşî ye, ji bo me rohilat e. Ev e tişkî xweş ev e. Xweşiya me ye. Bariş e, riya dogrî ye ev. Hûn tenê tên yan hûn bi malbatî Em tên gelek milet ye. Em giş tên eşîra me giş tên. Hûn ji kê derê tên? Em ji Qereçdaxê tên. Ser şeva. Çavneş. Ji bo me yanî ji bo mesela ji bo Kurdayî gelecexa biharê ji bihar tê xwe xuya dike 21 Edarê ji bo gelê Kurd in û yanî wek şayîkî wek em yanî wek dawetkî cejna warê. Muhakkak mere kelecan dibe. Newroz çünkü mana wî dîrîlîş e, nûbûn e. Em kelecan in, em dixwazin were înşallah bi maqseda wî jî were cî. Em yek dixwazin. Newroz mersele em bêjin çawa? Mersele hebûna gelayê. Ji heft salî heta heftê salî em şikur em diçin were. Newroza hemû pîroz be, gelê Kurd tema pîroz be. Heta hemê Tirkê ba jî kî pîroz be. Wala ça keyfa me tê biçin Newrozê inşallah. Newroz xweş e inşallah Newroza me ya, Newroza Kurda ya. Wala bariş şanî me dê inşallah. Belke me inşallah em barişmîş bibin. İnşallah tiştekî xweş çê bibe. Em hêvî ji Xwedê dikin inşallah û ya bi xêr, Xwedê ya bi xêr bidê me tevde Rebî. Newrozekî sal Newroza bi xêr werê Rebî. Erkê dirij jî em hîn zêde kelejan dibin nêzîk tê. Maşallah belê. Çi wate nîşan dide ji bona we Newroz? Salê nodî wan de me nikarîbû pîroz bikira. Îro înşallah wê tiştê xweş bibe. Newroz pîroz be li hemû gelê Kurd û Kurdistanê. Bijî Newroz, bijî Newroz. Spas. Newroz gelekî me Kurda re rind rind e. Heta hemû însanan re rind e. Çimkî qarşiyê zulmê ye, qarşiyê neşeyê ye, xweşî ye. Gava meriv çawa bêje? Meriv li hevwetir were zewkî de, rehetî de biratî hebe tişkê rind e. Gava tişkê zulmê be hem însana xwe nefret dike. Wî awayê de gava Newroz were meydanê ji weke bariş e, weke sevgiya biratî ye yan rind e. Newroz li gelê Kurd pîroz be. Her çar perçeyê Kurdistanê pîroz be. Li girtiya hewsa özellikle dîsa Newroz pîroz be û serkeftin ji me re. Newroz hat, tu kelecanî ji bo Newrozê? Aa, em em amade ne. Erê wallah. Miletê Kurd nîşan dide, me başka çi nîşan dide, me em hemû nizanin. Yani ê me ye em ê herin. A kêfa me jê tê wexta ku tê zaten em her zeman diherin. Em wer wiran in. Çend rojê din ê Newroza Amedê ye, tu bi kelecanî, tu têy Newrozê? Ez ê werim ser çava çawa nayim. Çawa nayim Newrozê? Ne Newrozê zerim kê derê? Newroza me ye. Newroza me ye, heqê me ye ma. Tu bi kelecanî ne wisa? He, kelecanim, înan nakim çê bibe. Wala ez kelecanim, Newroz min re coşa me kurmanca ye û eyda me kurmanca ye. Ji bo gelê me pîroz be. İnşallah vî Newroz yanê ji bo gelê însanê me zî dê da anlamlîç biçe, derbas bibe vî bariş sureciyê. Ez li Kuşadasiyê dimînim, ji xwe ji bo Newrozê ez hatim Amedê. Eslê min Licê ye. Yanê ji bo Newrozê özellikle ez hatim Amedê. Newroza me yê ji Amedê tira kê ye? Em axa me ye em tê Newroza xwe. Xweş e Newroz e, Newroza me Kurdan e. Zaf jê memnûn in. Mizgîniya biharê ye. Ondan sonra eyda me kurmancan e, cejna me kurmancan e. Jê memnûn in. Kurmancan e. Çawa? Cejna me Kurdan e bigo. Hûn tên Newrozê ne wisa? Tabii em ê bên. Em ê bên inşallah. Em ji Bilîsê Tatwan em ê werine li ha Newrozê. Yani beriya her tiştî tekoşîna gelê Kurd tê bîra min. Newroz cejnekî herî pîroz e ji bo Kurd e. Cejnê me dinê jî hene, eydê me hene, Remezan heye, Çarşeme Sor heye, Qurban heye. Lê ewna cejnê me baweriyê ne. Newroz jî yanî hebûna me ye ez disa bêjim. Newroza hemû Kurda pîroz e. Spas. Ji bo te çi wate nîşan dê tu bi kelecanî? Newroz gelek kelecanim ez îsal diçim Newroza Akrê. Diçim paytexta Newrozê. Em diçim paytexta Newrozê. Newroz wekî çirûskekî ji bo me hemû Kurdan e. Çar perçeyên Kurdistanê. Newroza we pîroz be. Ez bi xwe li Alman dimînim. Ez ji bo Newrozê hatim. Ez yanî sirf ji bo Newrozê hatim. 21 de li vir e, 19 de li Wanê bawer dikim heye. Diçim Wanê jî. Em diçe hebe hevala jî hatine. Ev jî xeyalê min bû yani bi xwe jî bûşê me. Yani bi sala 25 sal e li Ewropa min ez rokê bibe nesîb e biçim. Bû nesîb. Em gelek şad im, gelek yani heyecanekî mezin heye. Ewropayê jî Newrozê em gelek mezin çêdikin lê Newroza Amedê ji bo me girîng e, gelek girîng e. Ji bo hemû Kurda gere zêde zêde milyonekî gere em li vir tov bin Kurd. Ji bo Kurda gelek girîng e, nîşana biharê ye. Yek wek bayram em dibîjin. Bayrama me Kurda cejna me ye. Newroz hat hûn kelecan in ji bo Newrozê? İnşallah olam kelecan in. İnşallah bi xweşî derbas bibe. Newroz ji xwe edena me ye, edena me Kurdan e. Em ê kêfê em ê derbas bin inşallah. Tiştekî taybet e yani rojekî taybet e, roja berxwedanê ye, roja xwebûnê ye. Yanî Kurd bi hezar sal in Rojhilata Navîn de bindest in. Bi vî bindestiya xwe de bi vî rojê Daha salan da bi vî rojê ewa xwe tîne ziman bindestiya xwe qarşî zaliman. Rojekî taybet jî Dehaq, zalim Dehaq vî rojê çi bû navê ew min ji Kavaya Sinkar ber wî tê kuştin. Rojekî azadî hemî gelê bindest ra ji bi rojekî azadî tê xuyakirin. Ê Kurd bi taybetî ji bo gelê Kurd daha da. Tiştê pir girîng e yanî Kurd xwe bi vî rojê dibîne yanî azadiya xwe. Newroz aslında tu mêzekî Kurd ev bû 40 sal e pêza Kurd daha da pir xwedî derket yanî. Ji bo çi? Ji bo çanda xwe, ji bo ji bo zimlekê ew dibîne. Ji bo me tiştekî taybet e. Ji xwe Newroz pîroz e ji me re, her gav pîroz e. Her rojê ji me re ji me re her rojê Newroz e. Rojekê azad kîja bibe. Ê Newroz daha da pir tiştê girîng e. Em îro rojê em ê li wê bin. Em ê bi awaza xwe em ê banga azadiyê bikin. Heta em karibin. Azadiya xwediyê vî gelê bikin. Ji bo vî pêvajoya nû ev ji me tiştekî pir girîng e. Newroz pîroz be.